Li hemberî hedefgirtina Navenda Tevgera Ciwanên Şoreşger a bajarê Minbicê, hêrsa ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê her ku diçe zêdetir dibe. Ciwanên bajarê Kobanê dibêjin ew ê li hemberî plan û êrîşên dijmin cenga azadiyê bi ser bixin. Em ke ciwan em dibêjin em soz didin em li ser fikr û felsefaya Rêbertî dî bimeşine bi taybet jî di aliyê jinê ciwanan em qandî ku kanibin em ê xwe bigihînine jinê ciwane em ê jinên ciwan rê em ê jinê ciwan rêxistin bikin û em ê bîlne her kes em ê bîlne fikr û felsefaya Rêbertî li hemû dinyayê belav bibe. Di serî de em bûyera bi vî rengî ya derveyî exlaqî ku li hember ciwanên Rojavayê Kurdistanê bûyerekî vî rengî hate pêkanîn em di serî de şermezar dikin û red dikin. Li hemberî vê êrîşê bi vî rengî em dibêjin helwesta ciwanan yanî li dijî êrîşên dewleta Tirk a faşîzm û hevalbendên wê cenga azadiyê serbixin, Rêber Apo fîzîkî azadiya wî fîzîkî misoger bikin. Her wiha ciwanan anî ziman ku ciwanên li ser felsefeya Rêber Apo hatine perwerdekirin ne pêkana ku vîna wan were şikandin. Lê bira dewleta Tirk bizanibe ku ciwanên me çiqas ku êrîş li ser giran bibe, çiqas tengasî bibînin wê her tim gavê xwe pêşengtî wê hîn pêş de bin. Yanî em ti carî milî xwe em bêjin em paş de navêjin. Em wek ciwan, wek jinên ciwan gavê me her tim pêş de ne û her ku ku êrişek li ser me diwê, Bira dewleta Tirk bizanibe ku em paşde navêjin. Heya noqta xwînê ciwanê me de hebe wê vê axê biparêzin. Ev axa ser milî me ye. Heya nefesê dawî em ê vê şoreşê biparêzin. Encam çi li bê bira bê. Wê heroj bi baran çêbine, wê şehîd çêbine, bes em ê gava paşde navêjin. Dehê Cotmehê dewleta Tirk a dagirker li dijî navenda Encûmena Ciwanan a Minbicê êrîşek pêk anî. Li gorî agahiyan di encamê de gelek kes birîndar bûn û zirarên madî jî çêbûn.